Seçimlerin sonuçlarıyla ilgili yasağı kaldırmış bulunuyor. Barê ragihandina encaman de ew qedexe rakiriye û ji vê kêliyê di vê kêliyê de hilbijartin hilbijartin di vê kêliyê de wisa derdixîne ku rikberê min Ekber Ekrem İmamoğlu li pêş e û ez pîrozbahiyê lê dikim û serkeftinê jê re dixwazim. Seçim kampanyası boyunca Di nava vê kampîna hilbijartinan de yên ku li gel me bûne û yoğun bir çalışma û li gel me kareke pir tund meşandine û hemû hewlên ku jê hat nîşan dane û hemû hevalên nêzîkê min û hemû endamên me yên rêxistinan û her wiha dinleyen her wiha projelerimizi ew ewên ku guhdariya me kirine û derfet dayne me ku em behsa projeyên xwe ji wan re bikin ango ji însanên xweşik yên Stenbolê re ez spasiyên xwe pêşkêş dikim û di heman demê de aileme di heman demê de ji aila xwe re ku fedakariyên mezin nîşan dane ez spasiyên xwe dikim. sabah oy kullanırken de Sibehê dema ku me dengê xwe jî bikar dianî ku min got hilbijartin tê wateya demokrasiyê û bi van hilbijartinan re li Tirkiyê derdikeve ku demokrasî bi awayeke herî bêkêmasî dimeşe û ev yek careke din derketiye holê. Ew encamên ku hatine bidestxistin hên helbet wê pişt re bêne ragihandin. bu sonuçlar Ez van encaman dixwazim ku ji bûna Stenbolê û ji bûna paşeroja Stenbolê xêrê bi xwe re bîne û vê yekê ji Xwedê dixwazim û ji îro şûn de jî Ekrem İmamoğlu Ekrem İmamoğlu arkadaşımıza ku ji hevalê xwe Ekrem İmamoğlu re û ji Stenbolê re ku xizmetên xweş ku bike ez bi hêvî me di vî warî de û di wan karên ku wê encam bide de jî wê karên bi sûdê Stenbolê encam bide û di vî warî de jî ez ê hewl bidim ku jê re alîkar bim û dixwazim ev yek jî bê zanîn careke din ez wê biryara ku xelkê Stenbolê daye ji bûna van 5 salên dihatî ji bo jinan ji her wiha zarok û tevahiya wan 15 milyon kesên ku li Stenbolê dijîn ez dibêjim ku serxêrê bin û ez spasiya we dikim. Spas.